Evalenêja ev dema we xweş. Aniha ez dixwazim ku hinekî li ser têgeha aqil rawestim û di guherînên ku di têgeha aqil de pêk hatine raberî we hêjayan bikim. Gelo aqil çi ye? Belê meriv dikare bibêje ku aqil fonksiyon û kapasiteya zihnî a mirovî ye. Bisaya wê fonksiyonê mirov ji jiyandarên din cuda dibin. Bisaya aqil mirov nesneyan ji hev cihê dikin. Tê digihêjine girêdanî û tekiliyên wan yên li ser wan difikirin. Feraseta ku dibe sebebê têgihiştina rastiyên eşkere, nesneyên nedîtbar, cevhera heynan û heynên tevbar. Behre yan ji hêza ku ji pêşhatiyan dide rê û xwe digihîne encaman. Hêza çekirina têgehan, behreya fikirîna rast û darzandinê. Behreya zanînê a ku ji sehek, bawerî, wehî, feraset û ji ezbûnê cuda ye. Mirov di nav wateyên têgeha aqil de mîna heywanê biaqil hatiye nasandin. Li gor vê yekê aqil ji du ajoyên mirovî cuda ye û wekî behreya mirovî a hilbijartin, nirxandin û xwegihandina encamekî nû tê dîtin. Di milê din ji aqlê ku bitene serverê zanayiyê ye, qet bala xwe nade armanc û encaman û di demajoyekê mekanîk de xwe bi çavderiya fenomenekê sînordar dikare, aqlê teknîkî tê gotin. Li gel vê yekê aqlê ku dibêje ez ne nesneme, li ber xwe dide û hebûna xwe mîna barbirekî dinase û heyînên heye dinase û di sanîfîne rejê aqlê ontolojîk tê gotin. Her çiqasî wateya aqil zêde ne guherbar be jê, xuya ku carna wateya wê li gor war û demê hatiye guherîn. Mesela di serdama pêşin de aqlê ku ji zihnê serbixwe bî heynê dizanibû, di serdama navîn de ketiye bin xizmeta dîn û baweriyan. Di serdama modern de jî erka ramana zanistî hilgirtiye. Çavkaniya têgeha aqil, têgeha logos a Yewnanî ye, ku wateya wê jî aqil, zanîna ji martînê û behreya zanînê ye. Li gor vê yekê di serdama pêşin de wateya wê behreya mirovî ya ku boşî, pirayî û curbicuriya heyî dike rêz, serarast dike û hew dide ku tê bigêje wan e. Lewma jî spekülasyonên felsefî di serdama pêşin de ji spekülasyonên ku derbarê heynê de ne cuda ne. Mesela filozofên beriya Sokrates yên Yewnanî ku filozofên naturalîst bûn, hew dane ku binga her tiştî bi aqil rave bikin. Lewre wiha bawer kirine ku aqil ji bo hemû mirovan yek e û bingeha heyna ye. Ev yek jî bûye sebeb ku li hevgirî û yekîtiya ku li pişt piraniyê ye vekolin û xwe bigihînin zanînên hevgirtî. Heçî Platone dibêje ramana rast, aqil ramana rast e û dijberê doxaya xapînok û guherbar e ku çavkaniya wê sakin. Li gor nêrîna filozof aqil medigihîne îdeayan û heyînên ku rastaqînin jî îdean e. Dîsa li gor nêrîna filozof aqil du texlîd e. Ya yekêm aqlê ferasetî ye û bisaya aqlê ferasetî rasterast û bênabênkar em cewher û îdeayan dinasin. A duyêm jî aqlê diskursîf e ku berê xwe dide îdeayên matematîkî û peyîtandina wan xwe dide der. Aristoteles jî mîna aqlê teorîk û aqlê pratîk aqil kiriye du beş û wiha wan nasandiye.
li gor nêrîna filozof aqlê teorîk jî du beş e. Ew jî aqlê çalak û aqlê tebitê. Ango aqlê ku ne çalak e. Di serdema navîn de jî aqil di xizmeta dîn û baweriyê de ye û girêdayî wan e. û meriv ancak bi aqlê diskursîv dikare behsa xweseriyekê bike. Di felsefeya İslamê de jî aqil şewqa xwezayî ye û bi saya wê şewqê em rastiyê bêyî ku serî li wehiyê bidin dinasin û rastî û çawtî jî ji hev cuda dikin. Di serdema modern de jî aqil di bingeha modernîzmê de jî girtiye. Ji baweriyê serbixwe ye û erka wê damezrandina ramana zanistî û pergala civakî ye. Di vê serdemê de aqil ne temaşevan e. Berevajiya wê hêzeke damezranêr û çalak e. Li gor nêrîna Descartes aqil li cem hemû mirovan wekî hev e. Malê Fransî gotiye ku divê ji aqil re rêz weregirtin û ev yek bi vê nevê ye. Leibniz jî gotiye ku tî tişt nikare aqlê serbixwe a ku ji baweriyê cuda ye têk bibe. Li gor baweriya Hegel jî aqil forma zanînê a herî bilind e.